تماشاوان هێژا ji bo vê mijareyê em nîqaş bikin ka ev rewş ber bi ku ve diçe, çima bi vî rengî dibe yan ew ê gavên çawa werin avêtin, di vir de ev gav warin avêtin ew ê mafê gelek Kurd di aliyê çandî, civakî her wiha siyasî de ew ê çawa were misogerkirin, kî wê Kurda biparêze, wê Kurd çawa werin parastin di demeke ku heya niha hîn Kurd bi nasnameya xwe nayê naskirin. Mêvanê me Zana Kîbar, akademisyen bi me re ye, Birêz Kîbar dema we xweş be. Li gorî we ev pêvajo ber bi ku ve diçe û çi cudahiya wê ji qonaxên beriya wê heye? Dem baş, slavore, bo Dem baş, bernava slavore. we û bo temaşvanên me. Bi rastî yanî ev qonak ku şert û mercê heta niha dinyayê tecrübe kiriye û şerra tecrübe kiriye meriv dikare bêje tiştekê nû ye, em jî nava vî tiştên nû da derbas dibin. Qonaxek çawa û çareseriyek çawa pêş were em ê bi tev nav da praktîk bikin ji ber ku heta niha tecrübeyê dinyayê kiriye ê ku 10 sal 20 sal berê şert mercê wî hinekî cuda bûn li ser mafên gela bûn yan ji ser mafên mîrova bûn yan jî li ser tazmînkirina şer da qirakirin bûn yan jî mafê qurbaniya dîtin û sûçdarkirina cezakir wanê cezakirina wanê sûç kiribûn. Gava me lê ê tecrübeyê dinyayê lê din herî ku ê Kolombiyayê ê ku Bakurê Afrikayê îra İrlanda û İngiltereyê navbera û etayê İspanyayê yan jî tecrübeyê Arjantinê tiştekî cuda bû. û ê ku navbera tevgera Kurd û devleta Tirkî 2013 û 2015 jî qonaxekî cuda dimeşiya. Lê ev ê ku 20 Şubatê Serokê Gelê Kurd Abdullah Öcalan bangawaziyek kir. Piştê wî pêvajiyek hat dest pê kirin zêdetir li ser çek berdayîn tê axaftin bi rastî li ser mafên Kurdan û em bêjin ê ku 2013-2015 gava ê ku niqaşê lê dikirin hinekî li wî dûr berdewam dike. Baş e birêz zana hûn nabînin ku tişta kunha li ber çavan mijara divê çek were danîn divê rêxistin nemîne divê vî alî de gav warin avêtin Kurd nizamçı bikin lê aliyê dewletê belkî jî ku veşartî hatiye hîştin ne ku li ser meselê li hev nekirin hûn nabînin ku tiştên li rayê giştî hatine eşkerekirin gelekî kêm in li gorî ku pêvajoyeke 2 salin ser vê nîqaş tê kirin. Belê bi rastî rast dibêjî lê em ê ku raya giştî em dizanin em dikarin ser wî niqaş bikin ê ku anî li veşartî li ser kîjan xala hev hatine kirin em wîya nizanin ji ber û tiştê em dizanin em dikarin li ser wî biaxivin wek we got em tiştê veşartî êdî çi heye çi tune ew tiştekê em texmîn bikin yani ji gorê veşartiyê biaxivin binirxînin bi rastî hinekî dijwar e ê ku ber çawayê ê ku hatiye kirin em dikarin bikin lê bi rastî ê ku ez lê din herin zêdetir navbera devleta Tirkiyan jî ku Enqerê meclîsê hate kirin ê Kurdistanê çi biqewime Kurd Kurdistanê ê tevgerbûna xwe rêvebirbûna xwe ê li vir şûnda çanda xwe Birêz zana ez vê yekê bipirsim ji bo ku hinekî em foksê bişînî ser hin xalan di lêkolîneke we de hûn vê pirsê dikin ew ê ne girîng e çi ew ê dewlet çi bide Kurdan ew ê Kurd çawa werin parastin ev girîng e divê xalê de xastiyê çi bêjî yan ev ê çawa be gelo dema dewlet mafê Kurdan nas bike ew ê Kurd neyên parastin. Belê rast be ev her me xwast ez bal bikişînim du aliya viya belê hani devleta Tirk û mafê Kurdan nas kir çanda Kurdan nas kir rêveberkirina Kurda xweseriya Kurda nas kir ev tiştekî gelekî girîng e lê me xwast ez bal bikişînim aliyekê edin mesela Kurd tenê ev nîne me xwast ew bikim ji ber ku ev 7 sal zêdetir bû 7 sala Komara Tirkiyeyê xwast Kurdistanê bê Kurd bike Kurdbûnê jî bê Kurd bike yani pêşî Kurdbûna xwe bide dûrkirin başê jî Kurdistanê bê Kurd bike
Lê ku gava 100 sal derbas bû Kurdistan hê Kurd e yani piranî hê Kurd e her çiqas Kurd koçber bibin jî ew kolektifbûna xwe Kurdistanê parastin. Vî aliyê de dewlet li ser neket. Aliyê de jî Kurd eva 40 salê têkoşîna çekava bi nasnameyekî siyasî û nasnameya xwe xuyê derket. Ez dixwazim hinekî berê xwe em bêjin ne bi Enqerê bi Diyarbekirê vî pêvajoyê binirxînin. O nivîsa min jî bal li ser kişand li vê derê yani tenê li ser kanûna li ser çekberdayîna yan jî tenê meclîsê Enqerê devleta Tirk mafê Kurdan askirina tiştê wî ji ber ku ev 40 sal e hani çek misyonek wî girîng hebû devdorê tenê çek nebû tenê şer nebû siyasetbûnek derxist gelê Kurd tevger kir gelê Kurd li ser vîya bîranînek hat ava kirin qehremaniyek hat ava kirin gava ev rolek girîng jiyana Kurda derkest Kurdê motivasyonekî çawa xwe rêve bibin. باشه دورده یک سیاست کرده به چاوره و هر یادن کرد هگر کو و پیواجوی درباس کن ایدیا پیواجو پیک واره او دمن درباس بوی دبیرا کرده ده حافظه کرده ده چاوا بمینن دادی نها دبیجن کو ایدی دوی جواکا ترک و کرد به هفره جیان بکن و کهون ایدی تشتین کبری قومینه بدن بیخواه لی دورده کسین کو ظلم دیتنه زرار دیتنه کوشبری دیتنه پرانی کردن بله اوی چاوا بله وقت پرسوا برجع که دوباره بکن و نرخاندن اما و نویسم ده که از قیمت کردن دولت قانون و انقره برچوان اکم تانی از دبیجم تشتکی وی پیواجوی دا نای دیتن یعنی کم تی دیتن از هنکی گرینگی ددم لسر و داره وك وقلت يعني اف 40 سال بتايبتي شركه جرم و يعني بقال امبريج اف 7 سال ما في كردا بهر اوي هاتيه بين بگرن في شركه 40 سال ليدا 4000 گوند كردا هات شوتاندن هنه گوري ليكولينا 10000 هنه گوري ليكولينا 2 milyon هنه گوري ليكولينا 4 milyon نابر 4 milyon insan گوند وان هاتن شوتاندن و هاتن کوچ برگرن یا هری 17000 انسان جی وکم دیویژن به فایل میچول یعنی فایل وان جی کفشش خودتن یعنی موسا بناو نکن جیانا خود است دان یا دم هری کم جی گلک بجارین کرده به تایبت زرار دیتن لی به تایبتی سور جیزر شرناقی دل سیلو بی ناوبرا چند مهادا 500,000 انسان هاتن کوچ برکرن اف بجار هاتن خراب کرن bir anîna van bijara van bajêra hatin xirakirin. Mesela Sûr welatekê 7000 sal jiyana xwe têda sî di çand sî di millet têda jiyan kiribûn hebûn ew hat xirakirin bi wek mîmariya em bêjin Konya yan jî bi Yozgatê hate nûjekirin. Vî pêvajoyê de ev xala wek pêvajoya 2013 2015 nayê li ser ziman lê ev yek vî alî یک جی یعنی یم ام پرانی ev motivasyon Kurd çavalê binirin Kurd çawa nav xda binirxînin siyaset medarê Kurd yan jî akademisyenê Kurd entelektüelê Kurd gelên Kurd li vî pêvajoyê da mesela gava em 2015 2013 lê din herin bi rastî hani gelek tişt cuda bû ew kûçeyên Kurda bajarên Kurda gundên Kurda وek Kurda bîranînê xwe berê bi yek yani wek gorî dilê Kurda nebejî lê gelek xala em bêjin Diyarbekirê ew ka peykerên Roboskiyê Cizîrê ya Orhan Doğan Qoserê Uğur Kaymaz Derîkê Parka Uğur Kaymaz Nisêbînê Parka Apê Musa o Sûrê kûçeyan Migirdiç Margosyan o kilîsê hatin nûjen kirin henekî ew bajar bîranînê xwe berê anî bîra xwe û tiştekî nû derxist holê ku vî pêvajoyê da niha kêm diçe û ez bal dikişînim Kurd û kûçeyên Kurda bajarên Kurda mehla Kurda da Kurd xwe çawa rêve bikin û bîranînek çawa ava bikin wek entelektüelekî navdar heye Paul Connerton yani bîranî tiştekî
politike çi bîrva bikin, çi bîrva nekin, ev tê sazkirin. Niha em bala xwe bidin taybetmendiya Kurdan, Kurdan bi saran jî ji bi êş û birînên xwe re jiyan kirine, dîsa jî jiyana xwe ya civakî ya malbatê ya eşîrê bi vî awayî jiyana xwe dewam kirine. Lê dema ku em behsa Kurdan dikin, yekser dibêjin pirsgirêka Kurd. Hûn dibêjin ku têgîna pirsgirêka Kurd têgînekî ne zêde di cih de divê têgîneke din şûna vê yekê cihê xwe bigire. Li gorî we çi têgîn herî rast e ku mirov di vê pêvajoyê de ji bo Kurdan bîne ziman. Belê têgihîna pirsgirêka Kurd tiştekî şaş e, yani ev bi wek tiştekî terminolojîk nîne, tiştekî polîtîk û bi siyasî hatiye ava kirin. Ji ber ku Komara Tirkiyeyê gava hate ava kirin û gelek nûnerê wî ya gelek rêveberê wî ya gelek rapor li ser Kurdan nivîsîn, İsmet İnönü, Abdülhalik Renda û Mumfetîş Celal, Bayar, Fevzî Çakmak wek hebûna Kurda, wek welatên Kurda bi pirsgirîk bi ziman kirin û ev pirsgirîk çawa were çareserkirin, her bir yekî raporê xwe da rê û rêbaz nîşan da. Mixabin ew jî kete ziman, bêjim kete lîteratûr, kete zimanê Kurda jî em bi xwe wek pirsgirîk ve bi nav dikin. Yani wana bi hebûna Kurda bi pirsgirîk bi nav kirin û ji gorî ya rê û rêbazek ev pirsgirîk jî hebûna Kurda û Kurda welatê xwe da koçber bikin dan pêşiya xwe. Ev kete zimanê me jî zêdetir tiştekî neyînî û Kurd anîn bahev. Lê Kurd pirsgirîk nînin, mesela mafê Kurda ye, mesela azadiya Kurda ye, mesela welatê Kurda dagerkirin e. Hani meriv dikare navekê din, mesela mafên Kurda dikare, mesela azadiya Kurdan bi nav bike. Lê Kurd û pirsgirîk rêberê nûnerên vî komarê bi nav kirin, ew nav sed salê kete hem zimanên ku ji xwe zaten dixwazin Kurd holê rabkin, ku parastina Kurda jî dikin, Kurd û pirsgirîk anîn bahev. Elê lê aliyên Kurd vê mesele bi vî rengî dibînin. Dibêjin pirsgirêka Kurd divê ev were çareserkirin. Dema dibêjin were çareserkirin, divê dewlet mafê wan nas bike. Divî alî de ji mirov nikare lê bine. Dema ku aliyê Kurda da til mesele binir. Belê, aliyê Kurda da ji xwe zaten navkirin bi kîjan navê were serî da navkirin, nava demê da aktör dikarin û ya biguherin jî. Aktorên Kurda jî wek pirsgirêka Kurd alîn navera xwe ya guhartin. Lê ev caka îtiraza xwe dibînin, wek zimanekî kolonyalîst hatiye avakirin, her çiqas Kurd wate û ya cuda bikin jî, zêdetir ez navekê din pêşniyar dikim, yan jî navekê din dikarin were dîtin. Mesela mafê Kurdan, mesela azadiya Kurdan, mesela dagetkerina Kurdan, ev jî wek niqaşek e. Lê eger ku ev pirsgirêk çareser bibe, yani em bibêjin pêvajo bigije encamekê mafê Kurda were naskirin, wê demê tiştekî navê bi pirsgirêka Kurd namîne. Yani pêwîstiya tu aliyan bi vê têgînê jî namînin. Belê aliyekî wisa dixuye, lê aliyekî din ev mesele tenê pêvajoyekî ve yan tenê bi çekan berdan ve wek çareser be nayê dîtin, gava ana perspektîfa wî pêvajoyê temaşe dikin. Ev tenê qonaxek nû ye, ji bo Kurda belkî tiştekê nû, pêvajoyek nû, siyasetek nû, çandek nû, hê nû tê dest pê kirin. Ji ber ku eva 40 salî bi taybetî, lê bi 100 salî da mêjiyên Kurda, çanda Kurda gelek tişt hatiye guhartin. Ev tişt ku were tazmîn kirin, Kurd welatê xwe, çanda xwe jiyan kirin, ez wisa dibînim, hê demekî dirêjê berdewam bike. Li gorî we tişta ku dewlet niha jê re dibê aştî yan divê aştî li vî welatî çêbe û ya Kurd jê re dibên aştî ji hev cuda ne? Belê aştiya Kurd bi ziman dikin cuda ye, aştiya dewletê cuda ye, aştî ku a dewletê wek çeka vî meselê din hêret. Lê ji bo Kurda mesele tenê çek nîne, ji çek tenê bi rolekî Kurd bigîjin mafê xwe hat lêîst.
Gava bilêdin herin hani eva tenê çil salî dana sed saliya o da hezaran de hezaran navê gundê Kurdan guhatin Kurd welatê xwe hatin koçber kirin zimanê Kurd hate qedekirin bajarên Kurd hatin rûxandin Kurd bi hebûna xwe bi zimanê xwe bi welatê xwe çi hebûnek jiyan nekirin. Ji bo Kurda ev aşitî Kurd êdî bi Kurdbûna xwe bi zimanê xwe bi çanda xwe bi welatê xwe bi xwebûna xwe azad bikin. Wek 2015 û dema xweseriyê de jî Kurd ew kawan motivasyona wan çi bû digotin em bi xwe û welatê xwe dixwazin xwe rêve bibin. Ji bo Kurda aşitî bi çanda xwe bi zimanê xwe bi welatê xwe bi xwe rêvebûna xwe xwe biherin. Kurd aşitî wisa dibînin lê ji bo dewletê aşitî tenê çekdayîna PKK'ye. باشه اگر کو مثلا دولت جبو آشتی تنه مثلا چک داینا پکه که کردوی چاوا پرستنا زمان چاند و کلتورا خو هر با سیاست خو بکن بله ev jî tekoşîrên ke çawa Kurda çil sale bi çeka tekoşîn kirin. Ev tekoşîn li vir şûn da dawîne bi ê bê çeka bi rolekê din berdewam bike. Belê ev daxwaza dewletê Tirkiye ew jî daxwaza Kurda ye. Gava ji xwe zaten hatî li ser maseyê ew pêvajoyên aşitiyê wisa ne. Herkes daxwazê xwe dikare mecbûr e gavek baş de bavêje. Yani Kurdê bêjin tenê çareseriya Kurda tenê aşitî bi çekan nîne. Çek bi sedebek bû. Yani sedebek cuda bi rolek ve hat bikaranîn. Lê mafê Kurda û welatên Kurda hatiye dagirkerkirin. Kurdê daxwazeke û devletê jî daxwazeke ji xwe zaten pêvajoyên aşitiyê di rê û rêbazekî bibîne û herkes bi armancê xwe bi hereket bike ji xwe zaten mase naya vekirin. باشه نها دوی آلی دم دم آلی دنرن هر کسک یعنی تایبت آلی کرده دا باوریه ناکن لگوری و دولت راستی جی هن تشت قبول کرن اوی قبول بکه که او پیواجو گیشتی اوی آستی Belê ya serî da dewlet wiha qebûl kiriye bi Kurda re rûniştiye ser masê. Êdî bi Kurda wek aktorekê masayê bi nav dike. Ji xwe zaten em hemû jî dizanin û mêjiyê Kurda jî hemû dizanin Kurd bi çi hatiye navkirin gelê Kurd ji bo gelê Kurd siyasî dibe bi çekî dibe ku tekoşîn kiribe bi terorî hatiye navkirin. Ku ji xwe eger dewlet hatibe ku serê serokê Kurda ra jî bi devdora masayekî ku hatiye devdor ev jî wisa dixwe. Yani devlet jî bi nêrîna xwe gavek baş davî diye. Me li ser gava hezar nehesid heştê çar û heta hezar nehesid not neha bi arşîva rojnamegerê Tirkan milîkolîn jî kir. Gava tu lêdin herî heştê çar, heştê pênc, heştê şeş bi Kurd, bi tekoşîna Kurd, bi gerîlayê Kurd, bi serokê Kurd çawa nav dikin. Îro çawa nav dikin cudabûnek wiya heye pêwîst ew jî were dîtin. ولی گلک سپاس زانا کیبار اکادمیسیان هون میوانه مبون Spas xweş.